Gereke hurmeta xwe bikî tu wek dewleta Tirkî yek didin dewletek din cîranê te ye. Tu polîsî li ser destûrê Iraqê ku tê. Taban bêguman ji ber ku ew nedibînin yanî halat zeîf bûn li wir heye. Em vegerin tiştî. Li wê helwestê xwe car din xwedî derkeve berî. Yanî wek Hudapar, wek partî hûn bîtir xwedî lê derkevin. Yanî ez wek pêşinyar. Kurdistan Tirkiye re hene, tedî komîtek çêkirine, komîtek ji 5-6 partiyan nav lê kirine komîta çalak. Xwe ne wek wan e. Zeîf in hinekî. Qels in yanî. Ev ji bo xwe bi hevdira dem dikin yanî Sertac Bocax û. Da ku dewlet vî heqî ya jî mafê însana bide. Di navbeyna fikra îslamiyet û fikra xerbî ferqeka herî mezin ew e. Li gor îslamiyetê ne lazim e ku taleb hebe însan vêya bixwazin. Mesela di makeqanûna temamê welatan de azadiya seyahatê heye. Her kes kare seyahat bike. Ê îca li hinek welata belkî bi mehan, bi salan, belkî di umrê xwe de carekî tenê jî geştyarî çê nekiriye, negeriye, neçûye tu ciyan. Ê ji bo ku mesele wisa ye, bi vî şeklî ye, tu wî heqî nadî va însanan. Belê tu mecbûr î ku tu pêdî û ew jî mesele teşbîhen bi vî şeklî ye. Tê vî heqî bidî. Însan vî heqî bi kar tîne yan jî nayne. Ew ne mesela te ye. Ew mesela heqa ye. Tu derbar û derheqê vê mijarê de lazim e ke tu heq û azadî û mafê van însana lazim e ku hûn tev de bidî. Li ser vêya me goftugoyek gelek yanî em jî me jî îstîfade kir. Di navbeyna me de diyalogek bi wî şeklî derbas bû. Anha jî em dîsa dibên, dewleta Tirk re jî em dibên. Ew daxwazên me ne, ê siyasî ne. Me gotiye zimanê kurdî lazim e ku bibe zimanê perwerdehiyê û zimanê kurdî bibe zimanê fermiyê duyem û di make qanûna Tirkiyê de jî ew tarîfa ku li ser tarîfa hemwelatîtiyê hatiye kirin gelekî xelet e. Dibe ku kî bi benê hemwelatîtiyê girêdayî vî welatî be ji wan re tê gotin Tirk. Ê li vî welatî ne tenê Tirk dijîn, ne tenê Tirk hene, Kurd jî hene, Ereb jî hene, Faris jî hene, Laz jî hene, Çerkez jî hene. Û ew li dijî însaniyet û îslamiyetê ye. Lazim e ku ew xeletiya were rastkirin û ew tarîfa were guhertin. Li ser van heqîqata kîja dewlet dibe ew zane. Nexasim jî ew dewletê ku Kurd li wê derê dijîn li ser van heq û heqîqetê mafê wan e eger ew dewletana bidinê weke ku Kekê Mehmûd jî kerem kir ew çax ne hewce ye ku Kurd jî dewletê bixwazin. Hewce nake. Ji xwe ê beşdarî dewletê bibin, bi hev re vê dewletê îdare bikin. Ew çax beşdarî îdare dewletê wexta ku bûn, navê wan jî, li gor zimanê wan jî, li gor heqê wan jî, li gor nasnama wan jî, li gor çand û huner û edebiyata wan jî heqê wan were dayînê, ji xwe mesele.